çetin dede oğulları ve niha meyvanê me be em ê di derbarê van meselan de zêdetir jê bipirsin çetin dem baş. Ez dixwazim destpêkê em behsa hevdê me hê bikin. Hevdê vê me hê wê biryara dawî were dayîn di derbarê ku jer de. Tu bawer dikî biryar bi dilê te be, bi dilê wan kesan be ku vê dozê dişopînin, yanî edalet, hiqûq wekevî wê cî bi cî bibe? Hatanê niha nebû, yanî edalet jî bibe, çi bêj bibe, kuşkê min, diya min, bavê min, birayê min, şûma nayînin balê min. Belê. Yani adaleta wana yani çi be, yani li bavê jin hundir du meha sê meha şûma derxin, pênc meha şûma derxin, adaleta wana wisa ne? Yani adalet gerek wana hundir de çürümîş bin, gerek wana hundir de biminin. Yani dusa dilê min sar nabe. Çünkü yani mala bavê min ez tenê mame. Yani çapkın ez bana görüntü seyr dikim, yani nukarım seyr kim jî ez yani her dibim, yani hele adalet ki bana ki derxistine devra naha giş devrane daha cimrim yani hep carana hafte cara hepsi cara mı zaten. Belê. Keke çetin destpêkê Wezîrê Hundiriyê Tirkiyê Süleyman Soylu ez bawer dikim serokkomar yani gelek rayedarên dewletê tu bi wan re axifî soz dane te ku wê edalet cî bi cî bibe. Sozê xweş te re cî bi cî kirin bi rastî? Ya söz ça yani ez wana tişekî naxwazim. Ez sadece dibijim ki hani adalet bir yera xwe. Yani bak her ki yargılanmış be, bira yargılanmış be. Ama adalet o içi be, bira ava bir yeri. Yani söz dönemin ez wana ra nabijim hani herin tu havi dünya, se havi dünya bayram bavêjin hundir wana zindanda ba çürütmişkin. Ez dibijim ba adalet tam be. Yani olay yeri inceleme raporu wana hene du rapor jî dibijin Mayıs ayında saldırmış mala bavê min kirin. Du olay yeri inceleme raporu wana dibijin hevxistin kanî mala bavê min da bû. Arazi wana da bû. Ama hakim dibijek ki dibije wî derê nebiye. Sokakê da bûye. Yani olay yeri inceleme raporu jî mize nake. Ez dibijim bana giş ebikin, ba giş yani adaletçi be bira bir yeri xwe. Yani bazı devra vana naha destê xwe sallemiş dikin xura devra digerin. Bira adalet wana çi be? Ez nabijim gişkî nevîjin, gişkî bavêjin hundir. Yani bira adalet ki bira bir yeri xwe ki têdikevendir, bira têkevendir. Ki derdikeve, bira derkeve. Kek çetin te gotiye ez ê dest bi nobeta edaletê bikim. Yani di kîjan durumê de tê dest bi nobetê bikî? Eger biryar çawa be tê dest pê bikî? Yani adalet ne yera xwe vana ısa devra bisekinin ez piş mahkemê ez ê adalet nöbetî jî başletmişkin. Ez xanî jî min niha boyak kiriye xanî. Ez ê xanî tiştekî mûz. Tê çi tê de biparêzî kek çetin? Tê wî xanî çi tê de yani deynî weke müzexane? Müzexane, belê, müzexane fotoğrafê wan ha. Fotoğrafên wan, cil û bergên wan, tiştê ku niha tê de ne wê hemû tê de bimînin? Hemûnî tê de bimînin, belê. Belê. Ez dixwazim wê yekê jî bipirsim, yanî ji aliyê Kurdan ve milletê Kurd sazî, dezgeh, komeleyên Kurdan bi durustî xwedî li vê dawê derketin bi dîtina te? Valla dîtina min belê derketin. Yani ez boy Kurdan nabêjim ki vicdanê wî hebe gerekî bêve van mahkemana. Vicdanê kê hebe. Bara Kurd dibe, başka tiştek dibe, başka uyruk dibe, tiştek nake ama gerekî vicdanê kê hebe gerekî bêve mahkemê. Bir olayı gerekî takip bike. Çünkü heft meriv vî derê mirine, çar hev jinin. Bara herkes nebêje işte çi dibijin işte bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Isa nabe. Yani gerekî
ایرو دخورمیشی مبون سبی دخورمیشی وانا بن yani adalet برای هر کسی را adalet به مال من روداف تیوی و açıklama kırın piyamın باوی açıklama kırın yani derdi وانا iş tek adalet bu başka teşekkür ne bu حفظ مهي تبخوشي لمحكمة حاضر بي بله اجي محكمة حاضر بي داخوازاته چی يجبو حفظ في مهي داخوازا من vicdani ki hebe gereki bir mahkeme kurmanj dibin yani bira insan min bira bêne vî mahkemê ba mahkemê da takip ki mahkemê mêzekin hakim çi dê bijin savcı çi dê bijin bira wî derê mêzekin em çi bêjin hani herkes dê bije hani belki bana hani boy xwe usad dê bijin em boy xwe usad nabêjin gerçekten wî derê adalet tune Konya Adalet Sarayı da adalet tune hakim savcı ama wana ratışta gotune ki humvi davi gerek sonuçlandırmışken işte 12 mağda 18 mağda wana boyumu saçışın. Bel. Geleki spas. Geleki spas brez çetin dede oğulları kure malbata dede oğulları yeku heft kes juan le Konya'yı jaliye nijat peresteki Türk ve hatin katil kirin.